Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na Radyoyê Dengê Gel dem baş îro dehê Hezîranê 2025 sêşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Ayşe Ayşe Sürücü got Riha xwedî hêza ku xwe nû bike ye. Hevseroka dem Partî ya Rihayê Ayşe Sürücü derbarê pêvajoya ku piştî banga Rêber Apo hatiye destpêkirin de axifî û got, Rêber Apo di hevdîtina 31 Adarê ya li bi malbatê re bal kişandiye ser girîngiya dîrokî ya Rihayê û got, Dîroka mirovayê ji vir dest pê kiriye. Riha bajarekî ji dîroka mirovayê re pêşengî kiriye ye. Ev rast e û divê were zanîn ku Riha bajarekî kozmopolît e. Polîtîkayên li hemberî gel tên pêşxistin koçberiyê li gel ferz dike. Mirovên herêmê jî ji bo xebatê berê xwe didin bajarên Rojava. Lê em li herêmê dinêrin axeke gelekî dewlemend heye. Çemê Firatê heye. Lê polîtîkaya taybet ya dewletê li şûna teşwîqê berê mirovan dide bajarên Rojava. Ayşe Sürücü destnîşan kir ku piranî nifûsa Rihayê ciwan in û got, Lê ya metirsînî ew e ku temenê bikaranîna hişbirê da ketiye temenê dehan. Ev encama şerê taybet e. Em ê li dijî vê kiryara qirêj xebatên xwe bidomînin. Em ê mal bi mal bigerin û çareseriyê peyda bikin. Bila her tiştekî me bi kurdî be. Ayşe Sürücü herî dawî bal kişand ser polîtîkayên asîmlasyonê û got, Em dixwazin ku li Rihayê zimanê dayikê yanê kurdî pêş bixin. Em ê ji bo vê bixebitin û bang li gel dikin ku li her derê bi kurdî biaxivin. Leşkerên Tirk li gundekî Kobanê cotkar gulebaran kirin. Leşkerên dewleta Tirk a dagirker cotkarên gundê Kor Elî yê Kobanê gulebaran kirin. Derbarê birîndarî yan jî ziyanên canî de tu agahî nehatin bidestxistin. Di Gulanê de jî rewşên hedefgirtina gundiyên li gundewarên Kobanê ji hêla leşkerên dewleta Tirk ve hate tomarkirin. Leşkeran du zarokên ku pezê xwe diçêrandin gulebaran kirin û çend pezên wan telef bûn. Her wiha beriya çend kêliyan jî leşkeran jenetoreke kehrebe ya welatiyekî gulebaran kir û zirar gihandiyê. Li Kobanê ji bo azadiya Rêber Apo konserek hat lidarxistin. Li Kobanê bi pêşengiya Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido û Tevgera Hîlala Zêrîn konserek hat lidarxistin. Şêniyên Kantona Firatê tevlî konserê bûn. Di konserê de ewilî endamê Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido Ferhat Elûş axifî û wiha got, Divê em xwedî li raman û felsefeya Rêber Apo derkevin û hîn bêhtir ramanên Rêber Apo belav bikin. Endama Koordînasyona Kongra Star a Kantona Firatê Şevîn Ehmed jî axifî û bal kişand ser pêvajoya ku Rêber Apo daye destpêkirin. Piştî axaftinan li ser jiyan û banga Rêber Apo sînevîzyon hat pêşandan. Konser bi dirûşmeyên Bê Serok Jiyan Nabe, Berxwedan Jiyan e û Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Îranê cezayê darvekirinê yê repçî Emîr Huseyîn erê kir. Emîr Huseyîn Maksûtlû sala 2023 bi bahaneya dema pasaporta wî boriye ji aliyê Tirkiyê ve radestî Îranê hat kirin. Emîr Huseyîn Maksûtlûyê 38 salî yek ji hunermendên hîp-hopa Îranê ye. Dadgeha Îranê ji sedema ku rejîma Îranê rexne kiriye, peyamên li dijî rejîma Îranê rejîma Îslamî îmze kirine, pêşengî ji RB Farsî re kiriye bi cezayê darvekirinê hat cezakirin. Dadgeha Bilind jî cezayê darvekirina Emîr Huseyînî erê kir. Ji bo ezmûnên qonaxa navîn amadekarî tên kirin. Di nehê Hezîranê de Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser. bi bernameyekê eşkere kir ku wan û desthilatdariya Şamê derbarê pêkanîna ezmûnên refa nehan ango qonaxa navîn li hev kiriye. Li gorî bernameyê ezmûnên ku hatin payîn 14 Hazîranê dest pê bikin bo 21 Hezîranê hatin paşxistin. Hevseroka Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rojava Semîra Hecelî diyar kir ku pirsên ezmûnan wê ji hêla Wezareta Perwerdeyê ya Sûriyê ve bên amadekirin. Mekanîzmaya pêkanîna ezmûnan û çavdêriyê li ser ezmûnan wê bi riya komîteyên hevbeş yên demkî werin pêkanîn. Niha navendên ku lê ezmûn werin pêkanîn tên amadekirin. Hat diyarkirin ku hejmara xwendekarên refa neh û duwazdehan derdora 70,000 xwendekarî ye. Li gorî Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rojava, navendên tomarkirina navên xwendekaran wê ji 11 û 17 Hezîranê li kantona Cizîr, Dêra Zor, Reqa, Tebqa û Firatê bê kirin. Têkildarê ezmûnên refa duwazdehan qonaxa amadeyî hin agahiyên berfireh nehatin diyarkirin. Îran wê derbarê peymana nuklerî de pêşniyara xwe pêşkêşî Amerîkayê bike. Berdevka Wezareta Karê Derve ya Îranê Îsmaîl Baqî li ser mijara mijara rêkeftina atomî axivî. Îsmaîl Beqayî wiha dibêje, Pêşniyara Amerîkayê ya heyî kêm e. Ji ber vê yekê em pêşniyara xwe amade dikin. Pêşniyar wê bi riya Ummanê pêşkêş bike ku bi erka navbeynkariyê radibe û got, Pêşniyar aqilane, bihevsengî û maqûl e. Îran û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi riya Ummanê ji meha Nîsanê ve pênc tûrên danûstandinan kir. Lê belê her du alî di mijara dewlemendkirina uranyumê de xwedî fikrên cuda ne. DAYê ji Îranê daxwaz dike ku vî karê xwe bi temamî rawestîne. Tehran jî diyar dike ku di çarçoveya peymana pêşîgirtina li belavbûna çekên nukleerî NPT de xwedî vî mafî ye. Li Îsraîlê Partiya Ultra Ortodoks gefa hilweşînê hikûmetê xwar. Civaka Îsraîlê li hemberî muafiyeta ultra ortodoks ji xizmetên leşkerî nerazî ne. Hin endamên partiya Netanyahu dixwazin xizmeta leşkerî ji bo cûhiyên ultra ortodoks mecbûrî bikin. Lê partiya Şans dixwaze ku ultra ortodoks ji xizmetên leşkerî heta hetayê muaf bimînin. Berdevkê Şasê Aser Medîna got, Heke lihevkirinek çênebe ew ê ji bo fesîxkirina meclîsê deng bidin. Muxalefet jî hewl dide ji vê krîzê sûd werbigire. Her wiha plan dike ku roja çarşemê ji bo hilweşîna hikûmetê deng bide. Koalîsyona Netanyahu ya ya 2022 yan ji Likud, Partiya Rastgir û Ultra Ortodoks pêk tê. Vekişîna partiyên Ultra Ortodoks wê bibe sedema dawiya hikûmetê. Îsraîl kete gundeke Quneytrayê. Hêzeke Îsraîlê bi gelek wesayîtên leşkerî kete gundê Manşiyat Sêwas Sêwsê li gundewarê Quneytrayê. Li gorî agahiyan hêzra Îsraîlê bi ser malan de girt û hin kes girtin. Navenda Sûriyê ya Mafê Mirovan diyar kir ku ketina leşkeran ya nav gund rê li ber tirsekê vekir. Hêjayî bibirxistinê ye dema demên dawî hêzên Îsraîlê dikeve gelek deverên Quneytrayê. Ev yek bandoreke mezin li ser jiyana welatiyan dike. Li Kabûlê gefa mirinê li xebatkarên jin yên Neteweyên Yekbûyî tê xwarin. Neteweyên Yekbûyî ragihand ku dawiya meha Gulanê sê xebatkarên jin yên ji navenda Neteweyên Yekbûyî ya Kabûlê hatin şopandin. Kesên sê xebatkar şopandin bi gotina heger tu sibê bê kar tu yê bê kuştin gev li wan xwarin. Neteweyên Yekbûyî got ku jinên kar dikin Efganî ne û li ajansa navneteweyî dixebitin. Mîsyona Efganîsta ya jinên ya Neteweyên Yekbûyî UNAMA jî ragihand ku wan bûyer ji rayedarên Talîbanê re ragihandine û lêpirsîn hatiye destpêkirin. Wezareta Karê Hundir ya Talîbanê jî ev daxuyanî da. Gefxwarina li xebatkarên Neteweyên Yekbûyî nayê qebûlkirin. Kesên ku ev sûc kirine wê bên darizandin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres jî beriya niha diyar kiribû ku kiryarên weke qedexeya karên jinan nayê qebûlkirin û dûrî aqil e. Rûsyayê Wagner ji Maliyê vekişand, dixwaze bi Efrîqa re hevkariya leşkerî zêde bike. Rûsya çend roj piştî ku koma Wagner a paramîlîter ji Maliyê vekişand, têkildarî mijarê daxuyanî da. Berdevkê Kremlînê Dîmîtrî Peşkov got, Em hebûna Rûsya ya li Efrîqayê didomînin û em dixwazin bi welatên Efrîqa re li her qadê hevkariya xwe hîn xurttir bikin. Hevkarî ne tenê razemenî, qadên hesas ên mîna parastin û ewlehiyê jî digire nav xwe. Peşkov têkildarî veqetîna Wagner a ji Maliyê şîroveyek rasterast nekir. Li gorî çavkaniyên dîplomatîk, Rûsya li şûna yekîneyên Wagner wê saziya Efrîka Korps a girêdayî wezaretê were. Ev çeker wê li şûna Wagner bigire û wê bike ku hebûna leşkerî ya Rûsya li Efrîqayê bi rengekî sazî dewam bike. Ji aliyê din ve jî Rûsya ragihand ku qonaxa yekem a pêvguhertina girtiyan bi Ukraynayê re bi dawî bû. Pêvguhertina girtiyan dawiya hefteya borî hatibû rawestandin. Her du aliyan derbarê astengkirina pêvguhertina hev û du tawanbar kiribûn. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem.